Ya dîtir li qarşî Remezanê qarşî Xwedê Teala wallah Xwedê Teala ji me hez dikî. Di meha Remezanê de temamê deriyê tobê vekiriye. Her derîkî tobê şerqê heta xerb. Şerq û xerb deriyê Xwedê Teala vekiriye. Dibê kerem bike were. Ez Rebbê te me. Tu ebdê min î. Poşman bibe. Cennetê bidime te. Em li dewsa miriyan a di vê camiyê de çend heb mela melatî kir. Teva rehmet kir, wala de jî mirim. Yani keskî dinyayê de bedî namînê. Ama gerek mero ji bo Xwedê, ji bo ezameta Xwedê ji hevdû hez bikê û ji hevdû aciz bê. Dibêje di heqê talîm û terbiya meha Remezanê de. Resûlê Ekrem aleyhisselatu vesselam dibêje ummeta me ehlê heya ye. Ummeta me ehlê heya ye. Gerek mirov ji hevdû heya bike. Saygî û hurmetê bide hevdû. Îxtiyara rij, genca rij, zaroka rij, kes li gora meqamî wî. Îslam vê dixwaze. Îslam wextê ku mezinek dihate cem Resûlê Ekrem, efdelê mexlûqa, efdelê mexlûqa kaînata bir numara. Mêrik dihat mezinê qewmê xwe bû welew ne musulman. Resûlê Ekrem cubhê xwe ji xwe dikir û li pêşiya wî radixist ji devla îlo qirmizî halî. Ev exlaqê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ya gerek em heyat ji heyata Pêxember xweştir tune. Heyatekî sade, heyatekî nayif, heyatekî paqij, heyatekî wilo tewazû, heyatekî sade. Di fitara wî de du çeşît xwarin hebû. Di paşîfa wî de ceşî çeşîtik hebû. Xaniyê wî saray tune bû. Jê re text û saray çênekirin. Ya Rabbî heyata wî tu bike nesîb ji me temamar înşallahu teala. Îca gelî cemaetê Pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam li mêja xwe bi cemaet bikin. Xêr di mêja bi cemaetê de heye. Axir Êgo bixwazê sibe li qiyametê Rebbil Alemîn nego Cebraîl, nego Mikaîl, nego Îsrafîl, nego Ezraîl aleyhisselam, nego Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Xwedê Teala bi zatê xwe wê te qarşila me bike bi zatê xwe. Wê bê ehlen ebdê min tu bi xêr hatî. Ê Rebbil Alemîn Rebbekî mezin ji kî re? Were te ji bo min rojî girt. Rojî di naqebeniya ebd û Xwedê Teala de ye. Mesela dibêje kes bi rojî me. Ê çû malê tenê ye. Bûzdolab vekiskê xwe dagirt. Ema diçê dibê ya Rebbê min gotiye. Ew rojî ji bo wilo li cem Xwedê Teala muezzem e xêra wî bêhtir e. Ema gerek me rojiya xwe weke ku me got neşewtênê, weke ku pêxember dibêje aleyhisselatu vesselam dibê gelek rojî digirin ji ummeta me. Hedîsa şerîf. Ji xeynî birçîbûn û tîbûnê ji wan re tu menfîet nedî. Heta êvarê hala wel ştexilî. Ştexaliya bê fêde kir, seb kir, xîbet kir, lenet kir, hema tu bê çi? Yaw ji bo xatirê Xwedê, yanî tu fêda sebê nakê kesî. Zimanê xweş, wextê ku tu bê merheba, ehlen we sehlen, filan kes zehf qenc bû. Di pey ku rabû sebayî meke. Wextê ku tu çav bişkênê, yek ji cemaetê rabê çav bişkênê, ezabê wî cehennem e. Îslam qîmet da însana. Xwedê qîmet da me. Îca di vê meha Remezanê meha Qur'anê gerek mero îsrafa xwarinê nekê. Yek. Îsrafa ştegaliyê nekê di do. Îsrafa xewê nekê sê. Yanî mero weke dîk bê. Luqmanê Hekîm bêjê kurê xwe weke dîk be, bê çilo dîk. Dibêje Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsa mubarek, Men lem yedi' men lem yeda'u qewle zur wel amel bî feleyse lillahi hacetun fi en yeda' ta'amuhu ve şerabuhu. Mêrik rojî girtiye pêxember dibêje heta êvarê derewa dike. Şahdebûna bi derewa dike. Sebê dike bi îhtîyaciya Xwedê Teala bi wê rojiya te nîne. Eyn gotina pêxember. Bi îhtîyaciya Xwedê bi te nîne. Însanê ku rojî bê îstîqamet li ba hevdu rûnişt, ka em îro ayetekî Quranê, hedîsekî şerîf. Heke ez Selef-i Salih qencîkî, xêrekî em ê bikin di riya Xwedê çi ku Remezan e, yek bi milyarayî yek xwendina Quranê ku tu bikî, tu bêjî Elîf Lam Mîm. Elîf herfek e, Mîm herfek e, Lam herfek e. Hêjayî 100 milyar dinya. 100 milyar dinya. Gelî cemaetî qîmetê Remezanê zanibin û heta cwe bêr qarşî Remezanê saygilî bin, edeba xwe taqinmîş bikin. Yanî em bi we dêşin. Çunku ez melayê we me. Siber qiyametê dê ba xwe yê talimê hesabê hevdu bibînin. Rojiya Remezanê gotin negirê ji gunehê kebaîr e. Yek rojî gotibû xwe bê ezr bi 80 salê cehennemê ye. Îman û îtîqada me pê heye. Û wextê tu bigire jî Xwedê Teala te têxe cennetê. Îca em bi hevdû dêşin. Em birayê hevdû ne, misilman in. Divê em hevdû îqaz bikin weke Hezretî Umer got yek girtibû digot mirin heye. Heta gorî hawî sipî bû, got heyre ce goreva te xelas bû. Wextê ez li mirê kir nirim, gorî ha min sipî bûye, 24 saeta Xwedê Teala şetê mirinê ji min re şandin. Ji me re ti saet, ti saniye garantî tune. Wextê em hene qebrê, ew ax bê ser dilê me û em ê rabin çarmêkê rûnin. Em û Rebbê xwe. Ne zarokê me, ne pîreka me, ne malê me, ne eyalê me, ne meqamê me, ne menseba me kes mer nayê. Heger di riya Xwedê Teala mero serf kiribê, gerek mero ji Xwedê Teala heya bikî. Ya dîtir dibêje, Wela yakul illa tayyib min gayri israf. Bixwin ama îsrafê nekin. Hinek hene di meha Remezanê kîlwa di hingî dixwin. Razin ama zehf raneze. Mêr ew mêre got mêja sibê kir heta robavê jî. Di vê meha mubarek de deriyê Xwedê Teala vekiriye werin muşterî. Îca ez rica dikim ji Rabbil Alemîn. Rabbil Alemîn. Got Rabbekî wilo delal e. Got Rabbekî wilo rehîm e. Got Rabbekî wilo şêrîn e. Got Rabbekî wilo ji me hez dike. Û roja qiyametê ku me qarşilame bike bi zatê xwe. Ne gotê bêje kesî bişînê ew wê bê. Ha wextê we rojî girt bê ya Rebî mele got ket nehat. Ama şertê me jî heye. Talîm û terbiye gire qarşî Remezanê hebe. Di meha Remezanê de heya ji we bê û xeyrî Remezanê jî gerek mero guneha neke, bê guneh bê heta qeder û îmkan tobe bikin. Ez rica dikim ya Rebî ez poşman im ji heçî gunhê min kirin. Xweziya min nekirbana ez nema dikim ya Reb şahid be vê roja mubarek vê roja înê ya Rebbî tu bi heqê meha Remezanê kî tu bi heqê 124 hezar pêxember kî ewila wan Adem axira wan Muhammed aleyhi selam selam tu me û dê û bavê me ehlê me cemaeta me gundiyê me miriyê me saxê me bidê xatirê meha Remezanê me hifz û muhafaza bikê ji peşkê necis e, ji şerê bêbext e, ji şerê mufterî ye, ji şerê xwedênenas e, tu wan ji me dûr bike ya Rebbel Alemîn, weke ku te şerq û xerb ji hevdu dûr kir. Ya Reb yê ku tu dostê wî bi ketina wî tune. Yê ku tu wî xelas bikî nikarî wî bigirî. Me tu qebûl kir bi Rebbîtî ku ji te pê ve ti îlah tune. La îlahe îllallah wahdehu la şerîke leh, lehul mulku ve lehul hamd, yuhyî ve yumît ve huve ala kulli şeyin qedîr. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alî ve sahbihi lillahil Fatiha.